Xwendin û axaftina bi zimanê kurdî li Bakurê Kurdistanê di van salên dawiyê de yek ji babetên girîng ên jiyana xelkê bû. Ji bo perwerdeya zimanê kurdî zêdetir ji 20,000 xwendevanan dersa kurdî hilbijartibûn. Lê tenê sê mamosteyên zimanê kurdî hatibûn damezrandin. Rewşenbîr û nivîskar hewlên ji bo pêşxistin û berbelavkirina zimanê kurdî girîng dibînin, lê dibêjin divê beriya her tiştî statuyeke ziman hebe û fermî be. Heta ku statuyeke fermî ya zimanekî tune be, heta ku bi awayekî berbelav di perwerdehiyê de neyê bikaranîn, heta ku çapemeniyeke azad a wî zimanî tune be, ew ziman her tim di nav xetereyê de ye. Em bêjin kurdîhez, kurdîparêz jî di nav hewldanan de ne. Roj bi roj ev hewldana belavkirina hişmendiyê zêde dibe. Hişmendiya parastina kurdî zêdetir dibe. Daxwaza hînbûn û parastina kurdî zêdetir dibe ji bo gelek kesan. Zarokên ku bi kurdî diaxivin roj bi roj mirov dikare bibêje bi hişmendeke parastina ziman zêdetir dibin. Di van salên dawiyê de hewlên vejandin û zindîkirina zimanê kurdî zêde bûne. Çendîn saziyên sivîl, partî û dezgehên ragihandinê kar dikin da ku li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê zimanê kurdî bibe zimanê perwerdehiyê. Welatî jî dibêjin, hewlên ji bo axaftin û nivîsandina bi kurdî divê destpêkê li nava malbatê de bêne dayîn. Di mal de heyata me kurmancî derbas dibe. Diya me bavê me kurmancî xeber de. Em piçûktiyê de me kurmancî em bûye. Diya me ji xwe tirkî nizane. Me heya piçûktiyê heya mezintiyê em kurmancî dipeyvin. Zimanê dayikê yê em sureklî bi vî zimanî diaxivin. Di hînî gedê xwe bikin, gedê gedê wan jî bira hîn bibin, bira ew jî zimanê xwe wenda nekin, bira zimanê me wenda nebe. Bi nêrîna gelek derdoran axaftina bi zimanê kurdî li Bakurê Kurdistanê pêş ve diçe û di ragihandinan de jî axaftina bi kurdî zêde bûye. Lê tevî girîngdîtina van pêngav û hewlan, bi nêrîna piraniya xelkê, heya zimanê kurdî li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê nebe zimanê fermî û zimanê perwerdê, wê guvaşên li ser ziman her berdewam bin. Lê her çawa be, divê her kesek ji aliyê xwe ve bi kurdî baxive û binivîse û bixwîne.